Rêxistina ACTED bi hemahengî li gel Yekîtiya Xwendevan û Ciwanên Demokratê Kurdistanê Rojava, semînarek ji bo şirovekirina awayê wergirtina derfetên xwendinê li ser projeya Davî Hops li Hewlêrê paytexta Herêma Kurdistanê li dar xist. Êma wekû Yekîtiya Xwendevan û Ciwanên Demokratê Kurdistan Rojava her wiha li gel rêveberên programa Davî Hops ke wê sponseriya 150 talebî wê bikin li Herêma Kurdistanê. Me xwest em vê semînaranekê li dar bixin ku bêhtirên xwendevanên me zaniyê derbarê vê nekê zanin ke bi baştirîn şêwe karibin forma xwe pêşkeş bikin ku karibin bêne qebûlkirin li Herêma Kurdistanê. Ke ev menhe jî wê mutemim be li gel menhê ê berî demekê jî ke me kar dikir serê ke Rêxirawa Spark ew jî wê 250 ta 300 talebê bidê qebûlkirin. Ev jî 150 wê jimareke gelek baş be ku xwendevanê me îstîfade bikin ke werbigirin li xwendina xwe li vê dê ku berdewam bikin. Li gorî mercên projeya Davî Hops, tenê xwendekarên temenê wan di navbera 18 ta 30 salî de tên qebûlkirin. Her wiha divê pileya bawernameyê ne kêmî 60 ji sedî be. ما قدروا بسبب الظروف. أفضلية المقبولين بالمنحة راح يكون على أساس التفاضل اللي بن شروط التفاضل هو المعدل. Bêhtirî kesên ku bêne wergirtin wê afret bin. Her wiha kesên xwedanên pêdiviyên taybet. Her wiha pileya bawernameyê ji bo wergirtina xwendekarên zankoyan divê ne kêmî 60 sedî be û ên xwendekarên macistêr divê ne kêmî 65 sedî be. الخاصة طبعا ناخذ بنظر الاعتبار بأنه راح يكون. Tevî ku ev yekem sala projeya Davî Hops li Herêma Kurdistanê tê cîbecîkirin, lê gelek xwendevan li ser mercên wergirtina wan nerazî ne. Ustaz qal kir û şurûtê îctîmaî wan çi ne hebkî teqîdat wan tê de bûn û mesen emrê 29 tu zanî xwendin li Sûrî gelekî zehmet bû însan ew şexs zehmet bû nû 4 sal û 5 sala kuliyê wan xelas kir nû emr bi orta 16 û 29 بالنسبة ل منحê ku daye û معدل jî şalekî nû 65 xwestinin hebkî معدلek gelekî bilind e بالنسبة للماجستير و بالنسبة للكليات ê جامعة wan 60 تسبيقية مقبولة بس ê ماجستير wan 65 hebkî زحمته يعني في حال انه معدلك يقولوا برماني بنا الولاد اخوة تمام كمان ديسند هذا البيت او مسرقة دوان دوان. من المشروع من الصندوق الائتماني الاقليمي الاتحاد الاوروبي. Ji ber şerê ku li Sûriyê rû dayî, gelek keç û ciwanên Rojavayê Kurdistanê ji xwendina xwe ya zangoyê bêpar mane. Niha çaverêyî her derfetekî ne ji bo xwendina xwe berdewam bikin. Helebçe Sadûn, Ark, Hewlêr. إذا اكو شخص ما يعرف نقدر نوضح له بعض رؤوس النقاط انه شلون يسوي CV.